Encûmena Ewlehiya Navdewletî civînek vekirî ji bo guftûgokirina gefên rêxistina DAIŞ'ê li ser aştî û ewlehiya navdewletî û hewlên Netewên Yekgirtî ji bo jinavbirina wê li dar xist. Ev civîn li ser daxwaza Brîtanya hat lidarxistin ku li Wezîrê Derve yê welatê xwe giringî da pêwîstiya helwesteke yekgirtî ji bo rêgiriyê li gefên teroristên DAIŞ'ê. Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres jî agahdarî da ku çekdarên DAIŞ'ê hîn metirsiyeke mezin in li ser ewlehiya navdewletî ji ber ku ew rêxistin bi dizî kar dikin. Ji aliyê xwe ve Wekîlê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî ya Ofîsa Dijî Terorê Vladimir Voronkov ragihand ku li gorî raportên wan ku rêxistina DAIŞ'ê gelek şikandin dît lê hîn li ser erdê hene. Voronkov herwiha eşkere kir ku hejmara çekdarên DAIŞ li Sûriye û Iraq derdora 20,000 kesî ne, hejmarek ji wan tevlî şer bûne û hejmarek din têkelî civakên ku alîgirê wan in bûne. Navborî herwiha tekez kir ku ji ber şer û pevçûnên ku li deverê bi giştî rû didin, herwiha krîzên welatên Rojhilata Navîn, ew pêşbînî dikin ku DAIŞ wê bimîne heta demeke nekêm. Voronkov herwiha bal kişand ser wê yekê ku çekdarên bi ser DAIŞ'ê ve li Efxanistan û li hindek welatên Asya û Efrîqya û Lîbya jî hene û bi şêweyekî kêmtir li Sînaa Mesrî û Yemen û Somal jî hene.